Roj bi rojê metirsiya vayrusê korona li ser tevaya welatên cîhanê zêde dibêt û petir belav dibêt. Herêma Kurdistanê jî çendên rêkar bo rîpirîbûna vê nexweşiyê hatine biceyînan. Parêzgeha Duhokê joreka operasyonê pêkînaye û çendîn biryar derkirîne. Hevdem Encûmenê Parêzgeha Duhokê jî lîjnên dîvçûnê bo rewşa niha û çewaniya cêbecêkirina wan biryaran pêkînaye. Di mawê karkirina xwe de wan lîjnan çendîn têbînî hebûyne û niha jî xistîne ber sîngê serokatiya encûmenî. Serokê encûmenî jî metirsiya xweşhebûna jimareka zû ya kempan li sinorê parêzgeha Duhokê diyar kir. Ji ber ku jimareka zûr ya aware û penaberan tê de akincî ne û pêtiviyên saxlemiyê jî di nizimtirîn ast de ne. Cihê pîtepêdan û gelek cara jî heta metirsiyê ye hebûna evê hejmara kempê zor e li sinorê parêzgeha Duhokê ku mezintirîn xirvebûnê di mirovayê tê de û kêmtirîn pêdiviyê saxlemiyê. Pêdiviye ev kempe di bin çavdêriyeka gelek gelek ya hîrtir de bin. Hemî ew cihê ku ber dayêxistinê dikevin û dikevine ber biryarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Îdara Parêzgeha Duhokê, kar ji bo hindê jî bête kirin ku qerebowa wa bête kirin êk bi nehêlan an gelek sivikkirina baca du xwedanê avahiya jî hîmetekê bikin, evî destûdarî li ber çav werbigirin û. Ji layê xwe ve Seroka Lîjna Saxlemiyê li Encûmenê Parêzgeha Duhokê da zanîn ku kelûpelên xweparêzî û pêtiviyên nojdarî li dam û dezgehên saxlemiyê bi giştî zor dikêmin û pêtiviye bi zîtirîn dem bihêne dabînkirin. Me wekû lijna dîvçûnê eva li qeza Duhokê me raportek li ser wan dîvçûn dîvçûn û seredoniyê me kir me da diyar kirin bo desta serokatiye di vê kombûnê de ka xîlalê wan dîvçûnê me kirîn çi hebûye çi gazinde hebûye çi kêmasî hebûye çaw ew rênma û biryar têne cêbecêkirin kêmasiya gelek ya muhîm ku di vê qonaxê de Vê girîngî bihête wergirtin ew jî ew bûye ku kelûpelên saxlemiyê ku bi şêweyekî giştî li parêzgeha Dûkê û saziyên saxlemiyê dikêm in. Yanî girîngiyê vê yekê bidin ku ev kelûpelê te bihêne dabînkirin her çi nebî dibû karmend û nûjdarê me. Wekû xweparastin ji vayrusê korona parêzgeha Duhokê çendîn rêkar girtîne ber û hatinûçûn pasa û minî pasan qedexe kiriye û bazarên girtî jî dayêxistîne. Ez ji bilî dayêxistina holên ahenga û taziya û holên werzişî û ciwankarî û sertiraşxane û wênegir û çendîn cihên dîtir. Lê di heman dem jî de Duhok rîprî çendîn hevrikiya dibît û kerestiyên saxlemiyê jî wekû pêtivî li ber dest nînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.